موزیکا روقی د سالên 1905 de li Amerîkayê bi navê rock and rollê dest pê dike û salên 1960 de wek terzên cudayên li Îngilîstan û Amerîkayê berbelav dibe. Ji aliyê müzikalî ve rock li ser bingeha enstrûmanên wek gîtara elektroyê xwe ava dike. Bi gelemperî bas gîtar û dahol amûrên müzîka rockê ne. Cureyên rockê jî her çûyê zêde bûne. Piştî şerê cîhanê yê yekem duwarê çandî û hunerî de gelek guherîn çêbûn. Bi pêla dadaîzmê li hemberî estêtîka civaka kapitalîstî ya modern nerazîbûn tên ziman. Êdî pêleka antî-kapitalîst û antî-burjuva dest pê dike. Piştî şerê cîhanê yê diyem jî duwarê hunerî de gelek guherîn pêk hatin û müzîka rockê jî di salên 1905 de xwe vedguherînin. Bi şoreşa salên 1960 re êdî di protesto, festîval û hemû hilberînên hunerî de sekna polîtîkî derdket holê. Li bajarokê New Yorkê 32 hunermendên ku wek îkon dihatin nasîn di festîvala Woodstockê ya bi slogana sê roj aştî û huner de derketin ser dike. Ji lê rockeyên wek Patti Smith, Joan Baez, Janis Joplin, Koma rockê Jefferson Airplane û gelek hunermendên wek John Lennon û Jimi Hendrixê şerê Viyetnamê protesto dikirin. Hunerî di navbera salên 1970 de wek gelek deverên cîhanê di nav ciwanên Kurd de jî bandora xwe nîşan dide. Herçiqas ku wek komê rockeyên Kurd koma wêtan derkeve pêşî, koma jinaniya bi navê Xanzad heta demeke dirêj li Kurdistana Başûr derdkeve ser dike. Li Amerîka, İngilîstan û gelek deverên cîhanê bi taybetî li ser dikan jinên wek Joan Baez, Janis Joplin û her wekî din pêşetî dikirin. Li Kurdistanê Koma Xanzad kêm jî roleke bi vî rengî digire ser xwe. Belê bînerên hêja. Koma Xanzad tenê çend sal piştî koma wêtan li Hewlêrê tê ava kirin. Derbarê çîroka komê de zêde agahî destê me de tune ne. Li gor çavkaniyên heyî ev kom bi saya Wiliya Ahmed hatiye ava kirin. Koma Xanzad herçiqas ku bi terzê rockê derkeve ser dike jî ew hem bi stran û awazên xwe hem jî bi cil û bergên xwe yên kurdewarî derdkevin ser dike. Duê demê de helbet avakirina komeke jinaniya muzîkê û hebûna wan ya di festîval û konseran de jî ji aliyê civakê ve nedihat pejirandin. Koma Xanzadê di dema xwe de bi gelek zehmetiyan re rûbirû maye. Lewra zexta civaka peşverû û ya bavksalariyê li hemberî Xanzadê gelekî mezin bû. Digel nerazîbûn û neyîniyan jî wan xebatên xwe bi domdarî meşandin. Piştî Koma Xanzadê bi giştî li Kurdistan û Iraqê bi nav û deng bû, êdî rejîma Baesê jî ji komê haydar bû. Duê demê de şerê Iraq û Îranê rû dida.
Rejima Baasê dixwast ku Koma Xanzadê ji bo propagandaya rejîmê stranên siyasî vebêje. Wan gelekî hewl da û zext li menajerê komê kirin ku ji bo rejîmê kar bike. Wî ev pêşniyazî qebûl nekir. Piştî zexta zêde ya rejîmê, menajerê komê neçar dibîne dev ji komê berdibê. Zêde berdewam nake. Koma jinan ji ber zext û rewşa abartaya şer êdî belav dibe. Gelek ji wan jinan berê xwe didin Avrupayê û gelek ji wan jî li Kurdistanê dimînin. Di bîra me Kurdan de tenê ew dîmenên wan yên reş û spîman e. Jinekek û bi terzê roqê bala me dikişînê jî mavîş güneşer e. Mavîşê wek cara yekem albûmeke roqeya bi zaravayê kirmanckî derdixe. Di sala 1998 de bi navê jê albûma xwe ya bi kirmanckî derxist. Piştî wê albûmê êdî ser zimarên Dêrsimê berhev dike. Yani ew her çi qas ku di destpêka hunera xwe de bi terzê rockê dest pê kiribê jî bi terzên cûr bi cûr jî derdkevê ser dike. Mavîş Güneşer heta niha jî bi Koma Metin Kemal re hunera xwe didomîne. Belevînerê nejan. Ji bîr nekin. Bibin aboneyê kanala me, parve bikin, bişopînin, beዕecbînin.